Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa yek ji nîşana van kafira neyarên İslamê ew e ku Allah Teala ji me re di suretê Casiya ayeta niha de dibêje. Bê we îza elîme min ayatîne şeyen îttexezeha huzuwen. Dema ku ev kafir tişne ji ayetê me dielimê wa ji xwe re dikê henek û tinazok. Henek û tinazê xwe pê dikê. Delxey xwe pê dikê. Haydi Allah Teala ji bayê wilo re dibê ulaike lehum azabun muhîn. Ji wa re ezabekî ku wa rezîl û riswa bikê heye. Û mîn weraihim cehennem. Û bi şûn wa roja qiyametê jî cehennem heye. Wela yugnî anhum ma kesebû şeyen. Tişta ku bi dest xistine jî tu feydê nadê wa. Wela mettexezû min dûnîllahî ewliya. Wayê ku ji xeyrî Allah ji xwe re kirine dost, serok û mezin û îlah û Reb. Ev jî tu feydê nadine wa. Û welehum ezabun ezîm û ji wa re ezabekî mezin heye. Êdî ey van kafirê ku we tiştikne ji Îslamê hûn elimîne û bihîstine hûn êdî wa pê dikine henek û tinazok. Weke mesela hûriya. Va kafira bihîstiye ku Allah Teala di Quranê de behsa hûriya kiriye. Di cennetê de hûrî hene. Henek û tinazê xwe pê dikin. Dibê 70 heb hûrî Li hêviya we ne xwe bikujin hene cennetê 77 hûrî haşa dibê ma cennet kerxane ya. Haşa ya dibê cennet wek kerxane. Basa Iraqê dibê di cennetê de çemê Iraqê hene. Rast e. Allah Teala di cennetê de çemê Iraqê, çemê hingivî, çemê şîr, çemê avê ji bawermenda re hazir kirina. Lê ne weke Iraqa dinyayê ku serxweşiyê çê bike, aqilê wa serê wa bibe. Iraqeke bi lezzet e. Meze bêştiye mesela Iraqê, mesela horiya her tim henek û tinazê xwe pê dike. Ey kafir no, ava ye ayet ji we re dibêje. Ezabekî ku we rezîl û riswa bike heye û cehennem ji we re heye û ezabekî mezin ji we re heye. Neydi hûn henek û tinazê xwe bi Îslamê bikin. Henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala bikin. Ka bê ma hûn ê çi bi dest bêxin? Dawiya we wê bê çi? Ey kafirno! Tewbe bikin, vegerin. Îman û baweriyê bi ayetên Allah Teala bênin. Henek û tinazê xwe bi wan nekin. Watê ku hinek henekê xwe û tinazê xwe bi partiyê we yê siyasî bikin. Bi wan îlahê we û Rebbê we yê sixte bikin. Hûn ê çi bikin? Hûn qebûl nakin ji wan ewlo. Hûn ê wa ceza bikin. Allah Teala jî dibê ê ku ayetê min qebûl neke henek û tinazê xwe pê bike. Ezabekî rezîlker ji wa re heye, ezabekî mezin ji wa re heye û bi şûn wa ve roja qiyametê cehennem heye. Ey kafirno!